Em çiqa derdê xwe ji miletê xwe re bêjin kesik me fêm nake. Ava 35 sala ku bajarê Midyadê belediya Midyadê gundê me îşgal kiriye. Zanî çilo îşgal kiriye? Qelanjêna bajêr hemû bi ser me diberdaya. Her kesî nav herdê xwe dewletê ji wan re çêkiriye tek ême me ye. Seba ku em jî kê ne li vê derê ne bi rismî em car carna tên sê heyf em tên vê derê dewlet jî eleqedê xwe ji me nayîne. Hema rastî jî ev 35 sala 5000 donim herdê me îşgal bûye. Ê gundî me. Hat tu ji vê derê bigire ji vê newala banî heta çê kîlometre xwe ber dê vê dê hemû îşgal yek xet jî kê em cot nakin. Baras belkî belkî yanî go sed nebe jî kê 80 kesin heye li vê derê. Di navê ava derba me de derba me de. Rica êvara saet li hefta wera ez ê bikim ku tu zindî wan bibînî. Êdî te te baweriya te bê. Vê çi qas hene. Vêca ev heywan rizê me li dera havê newala xwe here. Bawer ke 5000 euro me lê dan, me têl kir, me dîwar kir û boş. A niha tu here tê ser bigirî. Tirhê wî bi xwîna mêra jî nayê. Wî yek derbê xera kir. Yek weşî tenê jî em nikarin jê bixwin. Ê ku xwarê dî herimand. Ê me ev wijdan e, ev edalet e. Rastî jî yanî ku beledî halo dewam bike, bawer bike ku ez bikevim hepsê jî kê ez şexsê me, ez ê derba mîzexê, ez ê bakim kepçekê, ez ê pereyî bidim, ez ê bara wê kopriyê bigirim, ber av baş dest vekere ma bira xweş e. Ya teklîfa me ber çözüm ke ji vê avê bike, ya ber qenalkî kûr keviya herdal bikolê ava wilo deverkê herê ku em jî ji va biraza xilas bin. Ha, yan jî kê ber vê avê temîz bikin û bişînin ser me de. Yan jî kê ber birê bidin nawalika boş. Ev, ev yanî heqê wan nîne, herdê me hemû îşgal kirin, rastî jî kê ev heqaret e.